Qamişlo ji Rojava TV re nerazîbûna xwe li hember hovîtiya dewleta Tirk a dagirker dan û gotin ku dewleta Tirk a dagirker bi êrîşên xwe nikare me bitirsîne. Êrîşê dewleta Tirkî em şermezar dikin ku ji do de êrîşî Hesekê dike, êrîşî Rojavayê Kurdistanê dike. Yanî ew çiqa êrîş bike ew nikare me bitirsîne. Miletê Kurd ne miletê berê ye. Em em bi heya dawî em ê piştgirtiya Qesedê bikin, em piştgirtiya miletê xwe bikin ku ew êrîşî kîja deverê bike, em natirsin û heya dawî jî em ê piştgirtiya miletê xwe û Qesedê bikin û. Yanî bi rastî dewleta Tirk yanî marûf e bi tarîxayê nakê, tarîxayê wê reş yanî bi zilm û bi irhabê hemû derbas bûye. Yanî û ev teqîniya ku çêdike her ro û ro bi ro zêdetir dibe. Yanî istihdaf kê vî miletê henekî ne bes nû ji bo qiyadata. Yanî ev zarokê sevîlê ev jî têne kuştin, ev ê bi insanê berî têne kuştin. Her wiha xelkên Qamişlo gotin ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmê ne nû ne û ji ber ku hesab jê nayê xwestin êrîşan zêde dike. Mafê mirova bêdeng e, wek tê bêje ji bo ku îro ro bisekinînin va teyarê xwe wek wan bi girêdayî ji doma gev êrîşana bêtir zêdetir dike. Em jî wek bajarê Qamişlo em qebûl nakin. Em ji destê vêveberiya xwe xoser in û em ji destê şervanê xwe Qesedê ne. Ev gefên dewleta Tirk ku îro ro êrîşên li ser bajarê Hesekê li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê çêdibin, Evana ne tişkî nuh in bi rastî jî ev êrîşê wan betal nebûne. Rojane êrîş dikin. Bi dehê kîlometre derbas dikin. Medenî hedef armanc digirin. Wekî din ev gefê vê dawî ji xwe van doh pêr li bajarê Hesekê çêbû. Em şermezar dikin. Xelkên Qamişlo di dawiya axaftinên xwe de destnîşan kirin ku armanca dewleta Tirk a dagirker ji êrîşan ew e ku gelê Kurd tune bike, lê li hember hovîtiya dagirkeriyê çima cîhan bêdeng e. Bi rasthatina salvegera çaran a dagirkirina Serêkaniyê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve bi hezaran koçberên Serêkaniyê li kampa Waşûkanî xwepêşandan li dar xistin û banga vegera li warên xwe kirin. Xwepêşandan ji pêşiya dibistana kampê dest pê kir û heta konê ji bo şermezarkirina dewleta Tirk a dagirker hatiye vedan meşiyan. Di xwepêşandanê de hate gotin ku tenê bi derketina dagirkeriyê vegera li cih û war ne pêkan e. Her wiha bang li civaka navneteweyî hate kirin ku sûcên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî herêmê rawestîne. Di dawiya xwepêşandanê de sînevîzyonek têkildarî jiyana aştiyane ya li bajêr hate pêşandan. Êrîşî Serê Kaniyê kir û dagirker kir, em şermezar dikin. Em jî ke wek miletê Serê Kaniyê û gelê Serê Kaniyê îro em rabûn li ser piya, em ê merûs mesîrayekê û çalakiya çêkin û em ê her tim her mehê jî çalakiyakê çêk ji bo em vegerin cî warê xwe. Û em ne ji quweta wî ditirsin û em ne hesab ji wî dikin û em ne hesab îro ro em ê destê xwe bidin hev û em ê vegerin heqê xwe û em ê heqê xwe bistîne hela axir yom û em dibê şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin bijî seroka.